delal. Were bê malê lê gidyanê mi go ji va bajara ya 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 Ax were bê mal. Ez bibim xulamê wa herdu çavê te yê reşî velek lê gidyanê dev û lêva Ay Desing û biroyê ay Bedenê gula min xweşê Ax bîna bexçê sêvay Were bê mal, were bê mal, were bê mal De were bê mal, were bê mal Ax de şevê kanûna kak Îmad ji îro pê da wey babo wey. Were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mal, were bê mayayal, were bê mayayal. Were bê malê lê gidyanê, min got ji va bajara wezê û daketin bajarê Diyarbekira şewitî, bajarê Qamişloka evînê. Ax bi naz û çinayayayayay. Nana min got wezê bigerim dikanê va qesaba lê lê gidyanê dikanê va berberayay. Nana min got wezê kêreke wa şixulê siwa bînim ez ê bêjim lawiko tê şevika nîva şevê li ba mêhvan. Nana min got wezê sing û berê xwe re bena xwedê ji te re biqelêşim. Here bêjim devê xwe bida wê gerdenê bi mija berneda heta stêrka sibehê Melayê Nîro ser dava me da were bê mal were bê mal were bê mal ax de şevê kanûnayê ay bavo jîro pê dayê. Piştî te min kes navê zalim zalim zalimê Piştî te min kes navê zalim kafir bêva Piştî te min kes navê zalim zalim zalimê Piştî te min kes navê zalim kafir bavê. Rîhana şexbela bî zalim zalim zalimê Rîhana şexbela bî zalim zalim zalimê Piştî te min kes navê zalim zalim zalimê Piştî te min kes navê zalim zalim zalimê. Gelek spas. Her stran Îmed ya Mamosta Elî Ebdualan a. Daye min ez niha lê dişixulim. Ez çê dikim. İnşallah zerim we vegerim wê dê ez ê xilas bikim. Serkeftin inşallah destê we saxbê û dengê we li dinê bê mamosta her hebîn. Bi rastî ca gelek name diçin ji bo ku neçin ez ê wan bixwînim yên ku bihurî jî ez lêborînê ji we dixwazim min nameyên we tev da dîtin min dixwest ez bixwînim lê stran bû jî. Hewlêr re silav ji bo te jî hene silava ji te re diçînim mamosta Hewlêr Sfûg dibêjî selamê min Elmanya. Gelek silav. La mamosta Mahir. Mihemed mumkin mewal Elezaq ji xwe mewala ku te distira em diyarî te dikin ji bo xelkê Rojava. Her wiha Bessam ew Besmet Emel silav ji bo te jî êvar baş. Her wiha Elî Polat Hewlêr dubare jî dike dibêje spas ji bo te Elî Qehreman Rêbêrt her wiha Diyana Mihemed Bavê Xalid Tehiyatî ilkum min Elmanya îla Qamişlî Beled Selam gelekî spas ji te re jî Feysal li vir Fîras bavê Huseyn her wiha Huseyn Turkî jî qehreman û vînda hebûn daxwaziya Xwaziya min straneke ser bajarê Evînê Qamişlo dixwazim înşallah. Xelat Qasim her bijî mamoste Mahir. Her wiha Diyana û Hewlêr û Xelat û tev di silava jî çînin. Gelekî spas ji bo we. Ez ê hewl bidim koznameyên we tev da jî bixwînim lê bêtirî xwe em dixwazin hinekî bêtir em xêratina hunermendê xwe bikin, em strana jê bibîzin, em çûn û hatina wî çawa bû, em dixwazin nerîna we piştî ku demek baş ev çend salê we li xerîbiyê ne mamoste? Xwedê mamoste ev keta sala 56 de teqrîben li dijî mam. Ez ji li Almanya me li bajarê Kassel. Kassel. Belê. Baş Kurd li wir hene mamoste ez bawerim. Xwedê mamoste yanî weka tu zanî va çend salê çûyî yanî koçberî gelek çêbû. Belê rast e. Milet gelek hatiye. Erê. Yanî ez karim bêjim heta yanî ez vegeram welat weka hevalên wê dê hene Erê rast e. Nebûn belê. Lê em dibêjin çawa yanî bajarna hene jê yanî em bêjin Dortmundê an ji mesela Bochum Kurd lê zêde hene. Bajarên te jî hene hinekî kêm in lê erê. Bi rastî Dortmund, Bochum, Essen, Hannover Belê. Ev dikarî bêjî Kurdê me gelek li wê dijîn cihê wa ye. Belê. Gelek bajarî dî hene jî bes nebûye ecêba Belê rast e. Belê. We çawa piştî vê çûna we yî Ewropayê û vegeriyan we Rojava we çawa dît? Xwedê destpêkê de ji xwe rêz û silav Ji bo Rojava û ji bo hemû şehîdê Kurd û Kurdistanê bejna xwe ji war tewêne bi rastî tu dizanî ev welatê me ev bû heşt neh sal şera te dît yanî wela dîsa cihê me elhemdulillah ji yê geleke baştir e spasiya wa dikim û hiştin ev miletê yanî heta niha dijî ser erdê xwe û gotî jiyan baş e yanî heye hemû tişt heye dibînim ma yanî kehreba heye Xirad hene, sûk heye, bazar hene, dawet hene, şahî hene. Jiyan heye yanî. Jiyan yanî meşê. Belê, belê. Ay li bajar nêdî heye ev tişt nîne mamoste. Belê rast e. Guhdarên delal heger hûn bixwazin tevlî me bibin 429 101 ev numra telefona me ya erdê ye. WhatsApp û Viber 093 82 80 81 4. Weşana zindî jî bûyer erebî di bin xizmeta we de ye di riya komîtekê rûn dikarin daxwaziyên xwe. Lê ez ê gazî hevalên xwe lê kontrol lê bikim heger feature kurte filmên an jî rapora ku me li ser jiyana hunermend Mahir Mihemed çêkiriye em ji nêzîk ve bêhtir wî nas bikin em dergehê pirsa bigirin em biçin cem hevalê me nî kontrolê hazir kirine spasiyek ji bo wî Solîn, Ela û Arîno her sî hevkarê me kedekê baş dikin ew jî li pişt Kontrolê el wek dibêjin el ma wara el kewalîs û karmendên bi rastî xwedî kedin em keda wan jî ji bîr nakin. Bi hev re em herin hunermend Mahir Mihemed ji nêzîk ve nas bikin. Ez birayê wa hunermend Mahir Mihemed ji bajarê Girkê Legê ma. Min destê dest hunereya xwe kir ji sala 2006 ve şahiya we dibêje Newroza ahenga gelek pê di kasetê min jî hene û ez pênc sala şeş sala li welatê Elmanya dijîm. Ez hatime serdana Rojava ne serdana ez hatime welatê xwe nav dostê xwe û hevalê xwe û ez bi rastî hezkerê folklorê Kurdî me. Ez gelekî folklor ve girêdayî me, bajarê Dêrikê ve girêdayî me. Mamostayê Nemir Cemal Se'dûn, Emerê Lalê gelek weke wana hebûn. Xwedê Teala wan efû bike. Helim xemêlî kurodîno çû serê kaniyê hay lê lê delê lê lê. Careke din êvara we bixêr be guhdarên Radyoya Bûyer FM bernameya ji bajarê Evînê û mêvanê bernameyê hunermend Mahir Mihemed ji xwe xelkê bajarê Girkêlegê ye û. Li Ewropayê jiyana xwe dikiv heyî çend sal û niha bûyî mêvanê bernameyê û em jî bi xêratina wî dikin careke din jî. Elî Polat jî li ser xeta WhatsApp jî dixwar bi me re biaxive. Êvara te bi xêr be. Êvara we kêf û xweşî be. Ser sera, ser çava kek Elî. Rayî birayê Îmad. Spas, hûn baş înşellah. Kerem bik way dengê te dibihîzim mamoste Maher. Kerem bira ser çavê min. Birayê Hemed çawa yî? Baş im gelek spas. Çawa yî bira tu baş î? Zak be cejna te pîroz be. Ya te jî pîroz be tê me çavê te gelek spas. Em spasiya te dikin ku îro tu bûyî mêvanê mala me jî. Birakê ezîz ya jî gelekî xweş im birayê ezîz. Zak be û ez silankê ji te dixwazim ser zoqa te û ziyarî te û Îmad û Hemîd û Ela û Heçê hevalê min ê ser Facebookê ku guhdarî dikin û heçê ku îzaha bûya FM guhdarî dikin. Bila bi serçava. Her bijî serçava kek Elî. Silav roj ji bo te jî. Em spasiya te dikin tu jî tevlî me bû. Belê em in komê cîhanê ji bo ku neçin dilê xwe negirin temaşevan bes Mit Emel Qehreman jî silav ji bo te Husên Tirkî Hiya Misto Xelat Qasim Fîras û Hewlêr dîsa jî silav ji bo te jî Umer Helaq li vir Sebah Hesen Xelat û ji xwe mamoste Husên ez bawer im Husên Îbrahîm jî li me temaşe dikir nameya bihûrî ez jî lêborînê ji te dixwazim lê ez ez dibêjim ku ez ê na dîsa jî tê nameyekê ji me rê bikim yê bixwînin Riyad silav ji bo te jî dibêjî serkeftin kak Mahir Elî dîsa ji bo te jî silav Robêrt û Newroz û Felek Omer Feysel Hinê Fîras Huseyn Îbrahîm silav ji bo te jî kekê Delal Fîras Çep silav ji bo te jî dibêje dengê te li dinê bê Mahirê Delal Feysel û li vir Lor Nûr Nûso nizam Nesoyî ha Lor Neso silav ji bo te jî. Em name gelek in em derfetê nadin nameyan dixwazin bêhtir ji nêzîk mamosta em hinekî ji xwe re biaxivin hinkî ji stranê jê bibîzin. Em tiştekî din jî ji we bibîzin mamosta ji xwe gişt tev dî jî dibêjin ser zoqa we bêguman stranê we xweş in û zoqa we jî Ez ê stranekek koçerî folklor Baş e. Ez dixwazim diyarî we Wala min bikim. jî hez dikim. Ew diyarî te û hemû Gelekî qedrê we rêfin dikim. spas. Hemû mêvana. Belê. Zor spas. Te ji min çiya te ji min çiya Selîma Leylo Razîla Leylo te ji min çiya Te ji min çiya te ji min çiya Selîma Leylo Razîla Leylo te ji min çiya hey. Kîlê çavê min dîziye Selîma Leylo Razîla Leylo te ji min çi ye? Kîlê çavê min dîziye Selîma Leylo Razîla Leylo te ji min çi ye? Ji min baba te ji min baba Salima Leylo Razîla Leylo te ji min baba Ji min baba te ji min baba Salima Leylo Razîla Leylo te ji min baba Buharê yarê bilewlebe Salima Leylo Razîla Leylo te ji min baba Buharê yarê bilewlebe Salima Leylo. Gelekî spas dengê we li dinê bê mamoste û her wiha destê we jî sax bên. Yên ku li silava çînin ji ber ku ez dixwazim ku nameyên wan neçin ez ê bixwînim Ebû Xalid de Huseyîn Turkî spas ji bo te û pêşniyara te jî Xelat û Hiyam û Nu'man û Yûsif Rojava silav ji bo te jî bêvar baş kak Heymad rêz û silav bo te û mêvanê te hêja hunermend Mahir Mihemed Hewlêr. Ji xwe got strana koçerî ev strana koçerî bû. Silav ji bo te jî qehreman. Evîn Mihemed Hesen êvara te bi xêr be. Hunermend Mahir Mihemed mêvanê xelekê ye. Qehreman Hesen êvara te bi xêr be Hiyam û. Multaqata rê dikin tev di name diçin. Evîn silav ji bo te û tu jî her hebî û cejna te jî pîroz be. Sabah Hesen dibêje her bijî her bijî ji bo te jî. Destê we sax bin li vir. Silav dîsa jî ji bo çi kesên nameyan ji me re rê dikin lê ez bi hêvî min ku hûn komênta rê bikin çêtir in ji ku em karibin derfet hebe ez karibin nameyên we bixwînim daxwaziyên we jî bi cî bînim Yûsif Rojava heger hûn hezkiriyê hunermend Mahir Mihemed bin heger hûn hezkiriyê programa ji bajarê Evînê bin lînka programa me bi parve bikin li ser rûpelên xwenî taybet anî ku em bigihêjin yanî jimarek zêde ji temaşevanan ji xwe diyar ku îro hunermend Mahir Mihemed xelkê bajarê Girkêlegê yê kêfxweş in îro hazir e. Ewqas westandina ji Elmanyayê heta hatî vir û demek veqetandî ji bo ku bê karibe xizmeta hemwelatiyên xwe bikin, dengê xwe bigihîn hezkiriyê xwe û li radyoya Bûyer FM jî guhdaran xizmeta wan de bi. Bilind li bavê Bilind li Omerê vara te jî bi xêr be. Em bên mamosta li wir kar û barê we çawa derbas dibe? Mesela hûn şahiya jî li wir derdixînin? Berê birayê me Xwedê li wir em şahiya derkevin ahengehana Newrozên tiştê ji me re tê yanî em Erê helkeftin munasebatin berê rast e. Çend sal heye hûn li vir û li wir hûn li şahiya li dar dixînin mamosta? Li wê derê yanî. Em bû teqrîben çar sal. Belê. Û berî wê jî ez bawer im ji xwe li vir jî we we dest pê dikir. Belê. Rewşa wê dê Belê rast e nekî. Dawet li vê dê heng fetrekê baş sekinîn. Belê rast e. Teqrîben ji şolê salekê du sala. Yanî. Baş em bên berhemên we mamosta ji xwe we zikir kir jî û anî ser ziman meseleya berheman. Li li Ewropayê derxistina berhema ji xwe te got ez di demek nêzîk de hin zêtiştina tomar bikim. Tu dibînî li wir mesele zehmetî heye ya li Rojava zehmetî heye. Çi zehmetiya vir heye û çi zehmetiya wir heye? Xwedê mamosta Îmad ji birayê xwe re bêjim. Ji xwe li wê dî yanî dikarî bêjê ji nehiya Ecîza ve ew Asfîne ve em çikî bajarê me dûrî hebin. Zehmetî me di wir de heye. Yanî li vê de li Qamişlo dikarî bêjê Azif heye, Asfê Orge heye, yê Tembûrê ye, Baxleme ye, Cimbiş e. Dikarî hemû di vî bajarî de walev bidî hev du. Li wê dê piçkî zehmetî me bajar, bajara ne 300 kîlometre, 400 kîlometre em dûrî hev du ne. Piçkî ji me re zehmetî çêdiye. Ê bes wekî dî yanî xort me re gotî alîkariya me dikin yanî ew jî heke ew karibin werin heke em karibin herin û wextê cana dawetê me jî li wa de hebin em riya xwe bi hev du dixin û karin şixulê xwe jî bimeşin. Û mesela tomarkirina strana mesen ew çawa ye yanî hinekî zehmetî hûn dikişînin meseleyên madî niha li Rojava hemû pirsgirêkên wan madî ne û em bêjin belkî zaf jî yanî azifîn kesên jenyar yanî yên ku li amûreyan dixînin belkî pirê wan ne li vir in. Yanî pirsgirêka Rojava diyar e. Mesele madî ye û ne peydabûna yên ku li ezif dikin yên. Li Ewropa çawa ye? Çi pirsgirêkên we hene? Xwedê li wê derê jî zanê yanî yê ezif yanî li vê dê jî li wê dê jî ala tûl hema her kediya wî ye te'b jî yanî dewra xwe dilîzê. Stûdyoha jî li wir hene yanî. Belê belê. Belê. Stûdyoha li wê dê hene Kak Ezîz li wirîn wê derê ya li stûdyoya li Dortmund de silafa jêr dirêkim Fîras Huseyînî ya. Gelek şebabê me li wê dê hene û dişixulin şixulekê paqij yanî dişixulin. Silavê min ji wan re hene. Ew ew jî yanî gotî ew li wê derê yanî ne weke vê dê tu bêjî nebêjî tiştê wa muedatê wan a ew jî teklîf heye teklîfê wan jî mezin stîl wa tê wa de bi kerê na yanî camê re texsîr her nakin yanî Belê rast e. Yanî mecbûr in ew ma dikemilin em û hevdu dikemilin yanî. Belê rast e. Di demên nêzîk de te çi hewl dayî ku tu çêkî tomar bike? Xwedê min ha ew strana ewilî min gotî dît min ew ya mamostayê mezin Elî Ebduelana ya Demê Dêrikê ew jî niha li Almanya bavê Warşîn silavê min jê re hene. Silavê me jê re hene. Belê Xwedê Teala emrî dirêj ke. Belê wela amîn. Ez niha ew teqrîben xilas kir mamosta Xalid Mûsa min re lê didê. Ez niha vegerim ez ê bikime klîp. Ez ê xilas kim û klîbeke dî jî heye min hazir kiriye. Ez ê wê jî çêbikim bajarê Kasel xwe teswîr kim. Ew jî straneke folklorî ye. Baş e. Belê mamosta Xembar daye min. Silavê min ji wî re jiyan. Xembar Ebdê? Na Xembar Ararat daye. Xembar Ararat. Belê. Belê. Silavê min ji wî re. Silavê me jê re ew jî şopînerekî me yê berê rast e. Silav ji bo wî. Belê belê. Em ên komênta bixwînin hetanî ku hûn tiştekî dijî diyarî guhdara bikin yan hazir bikin. Ji nimra telefonê Elmanyayê lê xwe navê xwe nedayê diyar kirin dibê Sed Ewqadek mewal erebî lil fenan yanî daxwaziya mewalekî erebî dike heger derfet hebe xwezî hûn navê xwe jî diyar bikin bê mumkîne diyar e lê ji telefonayê nîda elmanî yanî silav ji bo te jî Yusuf Rojava serçava te hatî kekê Elî Polat spas ji bo te jî Gurzê Gula diyarî we kirine mamoste. Xalib Murad silav ji bo te Yilmaz Qamişlo spas ji bo te bavê Xalid her wiha Peydar Amûdê êvara te bi xêr be Lawkê Dêrikê jî silav ji bo te Êlîn Mihemed Nu'man Merwan Şerro êvara te jî bi xêr be Kekê Delal bê silav min Elmanya îla Qamişloke Evînê Li kul duyuf الكرام وكل عام وانتم بخير gelekî spas Mamoste Peydar Amûdê êvara te bi xêr be Huseyn Îbrahîm silav û rê ji bo wê jî. Em tiştekî bibîzin mamoste. Destpêkê de silav ji bo dîsa Îmad xwe ya tijî wek em têşin. Erê wela ez min sermestan dî te dî ev çend rojên cejnê di navbera ahenga û stûdyo de erê wela mostiyan. Ez jî ez hatim ez gelekî ez nexweş ketim û belkî ez lêborînê jî ji hevala dixwazim heke kêmasî me hebin ez piçkî nexweş. Belê rast e bi rastî çawa yî mamoste çi kesên welatiyê me ku ji Ewropa tên yanî sîstema jiyana wan li vir diguhere av û xwarin Cewê ve xeyrî germ e û hûn zehmetî jî kişandin yanî di me'berê dijî ye rast e. Em dêjin derbasbûyî be înşallah. Ya ehlen we sehlen û ser selam ser çava hatin kerem kir. Xob zeriyê zeriyê çend sal ez mam hêviyê Xob zeriyê zeriyê nazîke çêspehiyê Av zeriyê zeriyê çend sal ez mam hêviyê Av zeriyê zeriyê nazike çêspehiyê. Navê zerya min xoxa Xêftanê li bejnê çoxa Navê zerya min xoxa Xêftanê li bejnê çoxa Hecê zerya nas nake Zerya miş qere çoxa Hecê dostam nas nake Dostam miş qere çoxa. Navê zerya min Eyşa Xêftanê li bejnê reşa Navê zerya min Eyşa Xêftanê li bejnê reşa Hecê dostam nas nake Dostam îş gêrê reşa Hecê zeryam nas nake Zeryam îş gêrê reşa. keçê spehiyê Hop zeriyê zeriyê çend sal ez mam hêviyê Hecê zeryam nas nake zeryam îş tervest biyê Hecê dostam nas nake dostam îş tervest biyê. Her bijî. Ev jî stran folklorê me yê koçeriya. Belê rast e yên heremê yî belê wela. Erê wela pir xweş we got destê we sax bin hûn her hebin. Namên ku wan diçin Êlîn Mihemed dibêje Meher Mihemed kîfek ibn emtî. Ser çava silavê min jê re Hecvêdê heta erda Swîsra. Zor spas Êlîn. Newroz û Elî Polat Yilmaz her wiha Newroz Mihemed Numan Mihemed. Hesen Omerî, Êvara te jî bi xêr be. Ebû Xalid dibêje bi tewfîq û necah likum gelekî spas. Sebah Hesen Mnewrîn Ehle Şebab Hunermend Ebdulbasit Darî Tehiyatî Îmad Elxalî we kul el'amilîn we kul elhub lil'ezîz Mahir Mihemed we bitewfîq. Zor spas mamostayê min ê delal Bavê Darî zor spas çavî maç dikim. Yûsif Rojava Marya Mirho Êlîn. Silavê min ji Yûsif re jî hene. Yûsif Rojava ew jî xudanê sefha hunera kurdî ye. Ha ha belê rast e. Dibêje dibêje min jî muşareke kirî gelekî spas ji bo te. Nu'man Mihemed dê vera te bi xêr bike kê delal bavê Xalid Mihemed Omer Tehiyatî lilfenan elkebîr Mahir min Swîsra îla Qamişloka Vînê. Oxniyet Helîm Xemilî înşallah. Bila ser çavan. Em ê telefonekê di riya WhatsApp re ji xwe navê xwe diyar nekiribû. Elo êvar baş. Alo. Kerem bike êvar baş. Êvar baş û ji niha de jî em Eyd Eyda we pîroz dikin. Ez bajarê te Almanya Kassel Fêsal Hemê. Aha Fêsal. Zavayê min. Ez pêvandarê we Mahir Muhammed. Ehlen we sehlen. Pîroz dikim. Ser çava Fêsal ser serê min. Wa min wala strana erebê dixwazin ji we. Ha erebê. Aha bila ser çava. Ser çava. Bêjê de ew zanê bê zavayê te ye. Tamam ser çava. We dengê te dibihîzim mamoste. Ser ser ew ser çava. Ser çava ez ji wer bêjim. Rêz û silav bo te Fêsal. Çavê te maç dikim. Ya ehlen we sehlen ser çava kekê Fêsal ji Elmanya tev me bûbû. Em nîvisandibû nîviskî min got qey dibêjin min mewalek erebî dixwaz danî mewala erebê. Ew cem li bajarê min her cara çime cem. Erê ji xwe got got kanser. Silav ji bo çi kesên ku li me temaşe dikin li dervî welat li hundirî welat û ji xwe xwe daxwaziya me ew ku bername jî bi dilê we be û stranên mamoste Mahir jî bi dilê we bin. Em ê hin nameyan bixwînin, em hinekî mamoste nawestînin zêde bi rastî gelekî westiyayî rê yî û serdan in û çûn û hatin û germ e. Erê wellahî. Newroz silav ji bo te Hiya Misto spas ji bo te jî ji wan El Sîno silav ji bo te jî gelekî spas em ê vê pirsê jî înşallah bikin li vir Yusra her wiha Yusuf Rojava dîsa jî silav ji bo te. Helîm Xemilî xelas ser çava înşallah vay me li cem xwe danîye û înşallah dexwazî li gorî îmkanê gor tiştê ku hazir kiribin jî em ê bêjin Fadil Şahîn Ferman maşallah mnewrîn û Allah yis'adkum yuhfadkum gelekî spas ji te re jî Huseyîn Turkî jî gurze gul diyarî we kirine jî û em li vir jî em ê bên tiştekî di jî ji we bibîzin liyan jî em ê dixwazin Yelmaz silav ji bo te kekê delal Sebah Dibêje her bijî gurzek ji her bijî diyarî kirine. Fadil ba Edlê dixwaze ha ha em ê jî ava me cem xwe înşallah li gorî derfetê em ê daxwaziyên we bi cî bînin. Ez bûyer silav ji bo we jî gelekî spas e. Min ah hunermend Dawid Xelîl jî êvara te bi xêr be silav ji bo te jî. Ew jî tevlî me dibe li vir jî dixwazin tevlî me bibin di riya WhatsApp re. Em ê derfetê bidin we. Mamoste em bên mesela ku ji xwe we behsa şahiya kir zehmetiyên we û dûrbûna yanî grûpê grûpa ku bi hev re derdikevin yanî ji bilî wê jî wekû Newrozan rû helkeftên meselen bêjin yekê Nîsanê ya ji bilî wê jî helkeftên dijî hûn li dar dixînin yanî hûn beşdarî wan dibin ew çawa ne? A bilê ême îsal me Newroz li bajarê xwe bi xwe Kassel çêkir. Bi rastî li Ewropa Newrozê me dikarê bêje ev çend salan sala de bûn. Me xwest em ji xwe re bixin li çolê weke vê derê, çolê Rojava. Rast bi rastî ji xwe me dît jî. Me li wê dê kir. Em ê telefona xwe jî vekin mamoste û em ê daxwaziya ka bê pirsa xwe jî me bikin. Elo êvar baş. Êvar baş. Ser sera û ser çava. Çawayî baş î? Gelekî bi xêr, navê te bi xêr? Em navê min Ehmed em dixwazin stranekî ji mamosta Maher Mihemed. Kerem bik, wayî mamosta li te guhdar dike, tu dixwazî silavê xwe ji jêr bişînî, kerem bik. Mamosta silav û rêz, em strana ya hediya dixwazin. Ser çava hela xwî ser serê Mihemedê Delal. Telefona te diyar ku a Alamanyayê tu ji kîja bajarî di me re diaxive? Li bajara Hanover. Hanover, ser sera û ser çava. Ser çava. Zaraveya wî jî weke ya koçera ye. Dibê bajara Hanover, ser çava bi xêr bin. Kekê Ehmed, silav û rêz bo te jî. Em ji xwe vegerin mijara xwe ya ku an jî axaftinê xwe jî yanî bi rastî win şahiya li dervî Elmanya jî derdikevin car caran yanî heke ji wê tê xwestin meselen Elmanya fire yî bi rastî mezin e. Mamosta zanî her karê min xweş xwe heke aheng bin heke dawet bin Newroz bin li Ewropa jî yanî dikarî bijî em hemû nêzîkî hevdû ne. Erê rast e. Bes zehmetî li wê dî jî heye yanî weka Swîsra, Nemsa, Danîmark wana çûn û hatin piçkî zehmet in. Yanî av heye di birê de axîran û piçkî zehmetî heye. Bes di Almanya de bêtir miletê me heye bêtir yanî hereka ahenga daweta bêtir ji wan bajar li wan ber milet zêde li wê heye. Telefonek dî jî bi de riya WhatsApp re me hatî girêdan em nas bikin bê kî ew jî ji Almanyayê ji Nîda Ewan xuyayîk. Êvar baş. Êvar baş, bi xêr hatina we û mêvanê we dikim û ez eyda we pîroz dikim. Eyda te jî pîroz be. Bavê Cano ji Hanover bi we re ye. Ebû Cano ji Hanover, gelekî bi xêr Bavê Cano. Tu li vê dê xelkê kwî dê bû Bavê Cano? Xelkê kwî yê? Ez ji Tilcemalê me, ji nêzîkî Girkêlegê me bajarê Nermend Fenan Mahir. Serçava Bavê Cano. Gelek spas. Xêr hatina mêvanê we dikin û em eyda we pîroz dikin. Em gelekî spasiya we ji bo vê berhemana we dayê xuya kirin û telebeke me li cem Fenan Mahir heye mewala Erebê erebê ji me re bêje Azî cem we nebê. Bila Xalib ez ji te re bêjim ser çava. Ya ehlen we sehlen. Ti daxwaziyê te hîn din kekê bavê cano? Wallah serketin ji we re û saxiya we dibê û înşallah bi xêr û xweşî bê îsala û ala tûl alo pêşketin bê ji we re. Spas spas gelekî spas. Ez gelekî spasiya we dikim û mêne bi xêr û xweşiyê de û gelekî ser we dirêj nakim. Ser çav berê xebera te em dixwazin strana bibîzin. Ser çava bavê cano gelekî bi xêr silav ji bo te jî heyva Qamişlo jî telefon bi me re baş heyfa ji Îmad bêjî mesa el fil wel yasmîn wel werd. Mamosta Îmad û Mamosta Bahir silav ji bo te jî telefonek dijî bi me re tê girêdan em ê telefona xwe êdî jî bigirin. Îro baş şopînerê me bi rastî îro tev dijî ji Alamanyayê telefonê me. Elo êvar baş navê xwe bi diyar kirin. Elo êvar baş ez Hisên im ji Mirzên Bavê Elî. Hisên Bavê Elî gelekî bi xêr ser sera û ser çava. Oy sax bê gelek spas ez eyda we pîroz dikim. Eyda te jî pîroz be. Eyda mamoste Mahir jî gelekî pîroz dikim. Sax bê Xwedê ji te razî be jî eyda Înşallah bi xêr û selamet vegere bigê Kalfêr. Gelek spas rêz û silav bo te ez dejna te jî pîroz dikim zor spas. Sax bê. Xwe ez ji bajarê Qamişlo bûm. Serçava. Xwediyana min li Lîna Borkê rûdinê. Sax bê. Gelek silav û. Sersera gelekî spas. Înşallah her dem her dem pêşketin ji miletê me yê Kurd re. Wey her hebên gelekî spas ji bo te jî. Kekê Hisên ew jî ji eynî bajar bû ez bawer im. Eynî bajarê we yan bajarekî din? Qamişlo. Aha ji xwe ji xelkê Qamişloyî. Belê bajarê me ve ya. Belê telefonê dî ji me re hatî girêdan. Maşallah îro pir şopîner û hezkiriyên mamoste me herin. Elo êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera û ser çava heger tu biçi cîkî aram bi wilo deng û qerebalix tune bi baş e. Merhaba ji te re cejna te û mamoste Maher. Wey ser çava. Ser çava ya te jî pîroz Kerem bik navê xwe. Ez dijim niha hûn ser lifê ne ne? Berê rast e Kerem bik navê te bi xêr. Navê min Luay e. Ez gelek silafa ji Almanya ji mamoste Maher re dişînim. Ser çava Luay. Gelek spas cejna te pîroz bê bira. Zor spas. Û em strana ereba min ji mamoste Maher dixwazin û serkeftî bê mamoste Maher. Ser çava Luay. Ser serê. Ser sera û ser çava kek Luay. Hayde. Ya ehlen we sehlen. Ez rojeke xweş wer dixwazim. Gelek. Gelekî spas bimîn di xweşiyê de kek Luey maşallah îro gelek daxwazî li ser erebê tên. Tev de silav ji bo wan jî û bavê Xalid jî dixwaze biaxive hetanî konstranê jî hazir bibin. Ji xwe ez bawer im gerek wê yanî wê îxtiyar li ser erebê bige bêguman em karin telefona bavê Xalid jî bigirin. Kek bavê Xalid êvara te bi xêr be. Îmad merheba Îmad çawa mamosta çawa îşê te çi? Gelekî spas ser sera û ser çav. Êvara te jî bi xêr be. Hemsem her tim tim û xweşiyê de bin înşallah. Silavê min ji mamosta Mahir re hene. Gelek spas ser serê min. Silavê min jî ji te re hene zor spas. Sax bîn sax bî Xwedê te biwefqîne Xwedê ji te razî be gelek spas tême çavê te. Sax bî sax bî Xwedê hema çi ser zoqa Xwedê ser zoqa te û Îmad yê kontrolê wê dê teva. Bila ser çawa. Gelekî bi xêr silav û rêz bo te jî. Bimîn bimîn. Silavê min ji Almanya heta bi Qamişlo hene ji we re. Her hebê gelekî spas ji te re. Sax bê sax bê Xwedê ji te razî bê. Gelekî spas bimîn di xweşiyê de jî kekê delal ew jî bayê Xalid. Em dixwazin îcar derfetê bidin strana li hêviya telefonê bin jî telefonek jî mer tê girêdan lê em ê stranekê guhdar bin. Mala ereban diyarî kim ser xatirê çavê bavê cano û pêsalê delal hemû mêvan. Arabam le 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 yaman Çavre şamile yaman Berim xeytana mile yaman Derabê karê xezala mile yaman. Lêlê cane ber vî canê yey Mi got te wê ez kirima baba derwêşê Baba derwêşê Şixulê zozanê bîrgul û şeref kerdînê Sal weqata li binya Qamişlo te wez gerandin Taximê biçûkê min te nemayên. Lêlê can ber vî canê yey min goyê te wê ez kirma baba derwêşê baba derwêşê Nana welatê ez kirma masîkê masiyê gola Xwe şixulê Xelîl û Rehmayê Kerbavê dînê te wê ez girtime berê min dayê sûka Mêrdînê. Çiqa çeqal û beqalê mêrga Ehmedê hebûn, ew ez kişa gerandim, firotim bi textan û bi derhema. Ereba min hay lê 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 lê, derabê karê xezala min lê emayê. Çavreşa milê yeman Berim qeytana milê yeman Derabê Karê xezala milê eman Lêlê can ber vî caniyê yey Min got bila bişewitê qenterê xweş qenterê Ez dîn û bala xwe bidê semisa xajûrî Semisa xajêrî li hember a yey Got zimanê min qelem ey taximê sing û berê vê keçikê deftera Wezê mîna hafiz Quranê hafiz Quranê. Welî Camîya Diyarbekir êvara Eyda Qurbanê heta dengê sibê wezê dixwînim û li zbera Subhan Rebî o ji dana te re ye. Ez çiqa xeyal û bala xwe dima diqa navê na cotê vê karê xezalê navê Îmadê min li ser e. Ereba min hay lê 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 derabê karê xezala min lê mayîn. Gelek spas. Wey. Deng lê dinê bê destê we sax bê mamosta bijî. Bi rastî daxwazî gelek ser wê hatibû heta bijî anî berê dirêj erê wela dirêj rast destê we sax. Silav bo xudanê wêna jî mamosta beraderê Ehmed Teala emrî ji me re dirêj ke mamosta ke qedir bilind e. Adil Remo selamî lekum ehle fenanîn gelekî spas Xalid saet xweş bi ser vî dengê xweş Huseyîn Turkî gurzek gul diyarî we kirine. Amed Mesa Nur we Surur yê Ehle Radyo bûyer û kil tewfîq li Mamosta Maher Yilmaz silav ji boyî te jî Newroz Murad silav ji boyî te êvara te bixêr be Necda Merhos spas ji boyî we Dilîn Mesa El Xêr Mistefa Ehmed Ehle Fenan Maher Minewrîn Şelal Mîrê silav ji boyî te jî Yilmaz و علي بولات اسماعيل حيدر محمد عمر تحياتي القلبية للفنان الكبير محمد والماموستا عماد وللكادر الفني وكل عام وانتم بخير قال لك سباش بويتا خالدة هروها هي مستو محمد عمر ان شاء الله تشرفونا بحفلة في زيوريخ نظام زيور زيورخ زيورخ سويسرا وترجعوا بالسلامة قال لك سباش بويتجي نوروز هروها روبين داود جزيري وإيفار باشا فالو ونشاوانين قال لك سباش ترجي بكل تقدير والاحترام لكل متابعي صفحة هنرا كردي فريد زيدان هنرمندي هيجا ودلال إبارة بخير ب هنرمند فريد زيدان إيفار باشي جاينو وسلام خاص للفنان ماهر محمد. Gelek spas ser serê me yên silav û rêz ji bo wan. جوان حسن ئێوارە تەژی بخێر بێ نەورۆز و هەروەها لاوکی گەشتی ez bawerim wina nîvsandî dibêjî tehiyatî ehla Maher Elxalî li vir Yusuf Rojava êvara te dîsa jî bixêr bike kê delal ez dixwazim nameyên cuda yên ku berê rê nekiribin ez wan bixwînim Hunermend Bengîn Neso êvara te bixêr be Lazgîn Hesen herwiha Xelat Qasim Mehfûz Elî li vir jî Yilmaz û Mihemed Omer baş me name xwendin li vir jî Berzanî Bavê Mesûd jî تحية كردية لكم كردنو دائما التفاؤل بالخير والتفاؤل بالقادم دائما أبدا أحلى صوت لطيف لضيفك الكريم والله و سلاڤی خۆشیش بێ بێ سۆت و ڕائع گەلەکی سپاس بۆی دەژی بەرزانی باڤێ مەسعود شخوا di telefon di dema ku mamoste di sira bi rastî me nedikarî em li wan vegerînin çavreşê êvara te jî bi xêr be Mesûdê Xezna êvara te bi xêr be Hozan Cemal jî silav ji bo we jî û ez jî berê xwe didim saetê ji xwe hêdî hêdî dema me jî em nêzî dawî dibin. Kekê Elî çi dixwaze? Elî Polat êvara te bi xêr be silav ji bo te Delîl Şemê. Hûn bi xêrê hatin ez Esma nizanim çi paşnavê wilo ye Rêzan jî silav ji bo wî we tevda jî. Guhdarên delal ev bername dubarekirina wêna roja înê yê li ser pêla FM demjimêr yek û ribek tê dubarekirin li Qamşlo û gundewarê wê tê guhdarkirin. Ji xwe yên ku bixwazin li dubarekirina vê xelekê binerin li ser weşana zindî di rûpela Facebook ya Bûyer Erebî de hûn dikarin dîsa jî lê temaşe bikin. Û hezkiriyên hunermend Mahir Mihemed lînka programê bi parve bikin ji bo ku hezkiriyên me bêhtir bibin em karibin bigihên astek pir mezin ji temaşevanan. Menaf tu bi xêrê hatî Egîd Şemê jî me yanî bawer im me namek nehişt ku me nexwend û hetanî ji me hat jî me li telefona vegerandî. Ji bêtir tavî. Kim em çi bikin mamoste karê me yê bi rastî û bêguman em kêfxweş in dema ku em xizmeta Hunermendê xwe dikin û hemwelatiyên xwe dikin û dema ku tên vir em karibin tiştekî ji war bikin bi rastî. Bi rastî zanî Îmad ji birayê xwe re bêjim min dixwest ez vê noktê bêjim. Kerem bike. Bi rastî ez li wê dê we çûbêne me dibînim. Ez dibînim îro Bûyer FM diban gelek hene yanî ez rêz û silav û îhtîram ji hemû gare jî karê we pîroz e. Ez dibînim Bûyer FM cihê xwe bêhtir çêgiriya. Karekî pîroz dike, kadirê wêne tiştekî paqij û narîkariya Yanî ew gotî hemû tiştê xwe hûn dine xuya kirin. Yanî bi rastî em li wê dê na em karin bijim yomî mecbûr in kevna tê de em tarîf bikin. Em em jî cêkê xweşiyê yê ji xwe. Yanî bi rastî serkeftin ji we re û bijî ji we re û gotî Rebbil Alemîn dojê we de vekê û serkeftin ya Reb. Ecmaîn ji me we tev re jî. Em ê vê telefona xwe jî vekin bigirin jî ka bê kî bi me re diaxive. Elo êvar baş. Xweş bo we. Gelekî spas. Serçava kerem bik navê xwe. Ez Yasir im, ez li Almanya diştexilêm, ez cejna we hemû pîroz dikim. Cejna te jî pîroz be. Gelek silafên me ji hunermend Mahir Mihemed re hene. Serçava Yasirê delal zor spas, silav û rêz. Spas. Straneke koçerî ji te dixwazim ya xî te em te te hemû stran bêje tu yê me tenê Çawa koçerî got tu ne tu ne me re bû. Tu nuh tevlî me dibe. Yeke koçeriyeke wî ku bêhna me wilo weke Aha bêhna me ho. Ser çava. Ê bilanê. Şixulê di gurka yê girkê legê ya ser. Şebabê di gurka tam kurdan gotem divê tu biştexilê bilaxes Ebû Raman Ne'man Muhammed. Silavê me ji gişar tu mendûbê wayî me nexwe. Ez mendûbê wa me bije gotem divê straneke koçerî bêje Ê bila tişt nabe. Bila ser çava. Bila ser çava kekê delal silav ji bo te jî. Bimîn di xweşiyê de tu grûpa ku li kêleka te rûniştîne û me vê telefonê ji vegerîn bi rastî gelekî dixwest ku biaxive em naxwazin ti kes dilê kesî bên car caran pirsgirî dikeve înternetê de em êvar baş. Elo êvar baş. Ser sera ser çava. Silav û rêz bo Boyer. Gelekî spas. Gelek silav hevalê Îmad, silav ji bo hunermend Maher Mihemed. Ser sera ser çava. Ez Delîl Şemê me ji bajarê Hamburgê min telefon kiriye li Almanya. Ser çava Delîl Şemê kekê delal. Ser çava Delîl ew jî kur xeltikê min e rêz û silav bo wî. Spas em keyfxweş in vê bernama we, bernamekî serkeftî derbas dibe. Allah Allah. Înşallah her û her serkeftî bin ji bo we û ji bo hunermend Maher Mihemed. Belê Gelek spas Delîl tê me çavê te zor Em spas. dixwazin stranekî em li vir gelek darî dengî wî dikin û darî bernameyê dikin ha bi hev re gelek rûniştin li vir em stranekî dixwazin diyarî me hemû ev. Ê bila tişt nabê. Kerem ke çi dibe Delîl ez ê bêjim ser çava. Tiştekî ser zoqa xwe bila diyarî we bike. Dibe? Bila ser zoqa te be mamosta Îman. Sax bê baş e tişt nabê baş e. Ser çava Delîl kek. Bimîn di xweşiyê de kek Delîl. Silav û rêz. Bimîn di xweşiyê de spas. Spas em kêfxweş in ku li me temaşe dike. Di Berzanî bavê Mesûd bêje ez da daxwaziya stranekê dibim bi çikilşî min û Ne'mê yanî çi dibêje jê xweş e spas ji bo we. Ez ê ez ê strana Helîm Ximilî diyarî Belê kerem kir mamoste. Tanî hazir be ji xwe kekê Ne'ma jî silav şandiye Ehmed Mîranî jî silav ji bo te jî kekê Delal Gula Biharê jî dem baş Ebû Xalid Allah yqewîkom Stêra Hecî Ebdulwehab Robîn û Dila Amûdî Xelat Qasim jî silav ji bo we tev da jî û em ê guhdar bin. Kerem kin. Helîm Xemîlî kuro dîno çû serê kaniyê Ay lê lê de lê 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 Way lê lê Helîmayê Evînî ka dîlê xwe re Dez her me pêşiyê Hay lê lê de lê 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 Wer lê lê Helîmayê. Lezî û lezkê lê lê dem herine peyarê Hay lê lê de lê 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 wer lê lê Helîmayê Lezî û lezkê lê lê dem herine peyarê Hay lê lê de lê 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 wer lê lê Helîmayê. Lawiko ez qurban xwe ne berda taximê sig û berê me evdalê Xwedê Halik zira halik zira lawiko Dewera tu ava sig û berê mi karê mi berxê mi xezalê Dewra ra mîsana rûkê rastê Mala rûkê çepê ela Nazike bêhleş xwe û êvareke dira lawiko ay. Way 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 li min ax wes birîndarê Xema me giran e ay lê lê derdê min dijwar e Ay lê lê de lê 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 wer lê lê Helîmay Xema me giran e ay lê lê derdê min dijwar e Ay lê lê de lê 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 ay lê lê Helîmay. Gelek spas. Way spas ji bo we destê we sax bin dengê we jî li dinê bê hûn her hebên. Ehmed Mîranê dibêje Împerator Hemîd Koçer bi tewfîqa xwe yê silav ji bo te jî kekê delal ji Swêsra silava ji we re diçîne. Her wiha tev dijî bi rastî dema ku we disira Ismaîlatên govend û dîlanê jî rê kirine silav ji bo we kesên li me temaşe dikin. Guhdarên delal destê me ji we nabe. Û destê me ji hunermendê me jî nabe lê bêguman demek ji programê re heye jî dema me jî ber bi dawî vî diçe. Em ê digel gotinekê li cem mamoste Mahir em ê bi dawî bikin. Spasiya wî dikin vexwendina me bi cî anî û ku ho hat kedek ji wê dûra han hetanî vê dê jî kişand û tevlî ku hinekî nerehet bû jî Ji ber yanî guhertina cew lê hat guhertin jî em xêratina wî dikin li bajarê Evînê û bernameya ji bajarê Evînê û em di gotinekê digel wî na û stranekê em ê jê bibîzin lê spasî jî ji bo her du hevkarê min her sê hevkarên bi rastî Arîno, Solîn û Ela jî her sê jî spasî ji bo wan were bo me pişt mayekê Îmad Xelef mayekê jî ez didim mamoste Mahir Û digel axaftinekê û stranekê. Gelek spas ji bo we. Ez gelekî kêfxweş bûm Îmadê biraz îro nava bûm. Bi rastî ez ne mêvan bûm ez karim bêjim cihê min e. Û rêz û silav bo te û kadirê Bûyer FM yek bi yek. Tê me çavê we, serkeftin bo we. Kêmasî me hebin jî li me negirin. Me got ewana me hevala piştî wilo nerehet bûn. Û çi kesê ma re ji tanî û çi kesê na ma re girî rêz û silav bo we. Zor zor spas. Berî ku em dawî bikin ji xwe nuh nuh hin jê nuh tevlî me dibin silav ji bo kaptên Ciwan Hesen, Ehmed Mîranî, Reşîd Dêrik, Dilovan Grûpa Dilovan Kurd silav ji bo we tev da Elî Polat û yên ku nuh tevlî me bûn jî em dibêjin êvara we bi xêr bi lê îca digel stranekê em ê bernama xwe bi dawî bikin bi xatirê we digel stranekê. Mamoste min xwest ez bêjim rêz û silav ji bo rûpela Dilovan Kurd ew jî ala tûl alîkariya we dike muşareka da dike. Silav ji bo wan em kêfxweş Ew jî roka Kurdî jî gak Rakan ew jî Nemsa Dirûnê silav ji bo wan jî. wan hene. Gelekî spas ji bo we em destxweşiyê ji bo we jî dikin memnûn im ji we û em bihêvîn ku hemû bernameyên me li gorî dilê we bin digel stranekê li cem mamoste Mahir Mihemed em ê bi dawî bikin. Gelek spas. Bi navê Xwedê aşiqê te me Tu gula min î bilbilê te me Bi navê Xwedê aşiqê te me Tu gula min î bilbilê te me Lê dînê dînê te ez dîn kirim Lê dînê dînê te ez bê mal kirim Lê dînê dînê. Tu dîna min ey lêlî lê dînê Te ez dîn kirim lêlî lê dînê Te ez bê mal kirim lêlî lê dînê Tu dîna min ey. Canê ji vir bêje ez ji te hez dikim Ez ê vî canî qurbana te kim Canê ji vir bêje ez ji te hez dikim Ez ê vî canî qurbana te kim Lê dînê dînê te ez dîn kirim Lê dînê dînê ez bê mal.